Ev 16 sal ez terzîtiyê dikim. Ev hezkirin dikim. Ji dil û can dikim. Em cilê Kurdî didirûn, cilê normal didirûn. Dayika min terzî bû, ez terzîtî ji dayika xwe fêr bûme. Û em hem karê mala xwe dikin, hem zarokê xwe xwedan dikin, hem jî ji xwe re îş dikin, kar dikin, jinekî bikare xwe ser lingê xwe bigire, kedekî bike, kedekî herî mezin e, jin bi keda xwe tê naskirin. Ya din jî însanekê bikare karekî bike, destekekî bidê mala xwe, tişta herî baş ew e. Û makînê me xirab bibin, ruxmên ku embargo ew li ser me bi pêwîstî li gor îmkanê xwe yê me karî em çê bikin, em çê dikin yê em nekarin em dibin gel tamîrcîkê çê dikin, gel hostakî çê dikî. Wisa yanî ta û ew ê berê em diçûn rêka Erbîl hebû me eşyayê xwe hemû ji wir dianî. Niha ew rêk hatiye girtin. Em ji vê mexmûra binya me pêwîstiyên ku heyî li gor îmkanê ku heyî em pêk tînin, em peyda dikin. Kedekî gelekî xweş e. Zarokên min dixwazin xwe fêr bikin. Mesele xwendin, nivîsandin ku jinekî bixwîne bibe xweyî meslek ew tiştekî cuda ye û mese ev jî meslekek e ji me re. Ji bo me gelek pêwîstî mese di civakê de pêwîstî bi dirûtinê, bi terzîtiyê heye. Em gelek jinên karker wisa hene. Em cilê gelerî çêdikin. Cilên normal di normal jiyanê de tên wergirtin em dikin. Ev e wisa kedekî gelek xweş e. Bi xwe keyfa min gelek jê re tê. Ez bi xwestek û bi dil û can dikim. Em zemanê xwe eyar dikin. Mesela saetê ku sibeyne zû kehreb nînin em radibin karê mal dikin, xwarina zarokê xwe çêdikin, nan çêbikin. Dema ceyran jî hebe em dirûnî karê xwe ser makînê dikî. Pêwîstiyekî dî hebe zarokê xwe re eleqeder bibî, mişteriyek were em pê re didin distînin. Wisa yanî zemanê xwe em eyar dikin. Divê hemî tişt ti zeman jê re bibînî. Ti îmkanekî bibînî ku tu bikarî kedekî bikî, karekî bikî. Xwedê zorî zehmetî hene. Gelek tişta jî em peyda nakin. Em diçin deh cara diçin Mexmûra jêr em dixwazin em dibêjin bila ji me re vî eşyayî bînin jî wisa xwe ser me giran dikin. Dibêjin sankî xêra xwe tînim. Wisa ye yanî zorî zehmetiyê wê eşyayê me hemû cara peyda nabe. Hemî tişt dest me nakevin. Mesela normal hinek cil hene nayên dirûtin divê derziyê we hebin ê hemû dema nînin. Wisa ye ji bo we zor û zehmetî heye ne ku nînin. Ez dixwazim hemû jinekî bikare kedekî bike, emekekî bide, xwe fêr bike, bikare karekî ji xwe re bike, de îşê dest bi, terzîtî bi, xebatên mala bi. Mesela tu çi îş bikî eybî tê de nîye. Hîç eyba xwe nîne jinekê bikare ked, kar, emekekî bide. Hem mesela normal de jiyana rojane destek yanî madî ji mo re ek dibe. Hem jî tu naxwazî destê xwe li ber zilam vekî tu bêjî zilam ka pêwîstiyê min vê tiştê heye bide min. Ev tişt yanî jinekî biko bike ez dibêjim bila her kes bikare îşekî bike kedekî bide ji xwe re bike jiyan kirin.